Fermandariya giştiya Ekînên parastina jin derbarê pêkanîna yan jî van sûcên dermirovî yên goçetên hikûmeta Demkiya Sûriyê li hemberî cenazeyê endameke hêzên ewlekariya hundirîn a Şêh Mexsûdê daxuyaniyek weşand. Fermandariyê diyar kir got hêzên parastina jin tu caran li hemberî vê hişmendiyê gavpaş ve navêje û daxuyanî wiha domand. Di şoreşa Bakur û Jilatê Sûriyê de jinên azadîxwaz gelek caran hûn tirs û xofa dilê dijmin êdî xwînxar. Tevî hemû êrişên dijmirovî jinên tolhildêr tu caran li hemberî hişmendiya desthilatdariyê serî netewandin. Di çanda Bakur û Jilatê Sûriyê de rojhilata navîn rûmeta jinê rûmeta gel bi xwe ye. Ji bo vê yekê çetên dagirker dixwazin bi pêkanîna xwe ya derexlaqî re hêviyên gel bişkîne. Li gorî agahiyên gotêne belavkirin li hemberî cenazeyê şervana hêzên ewlekariya hundirîn pêkanîna dermirovî hatiye kirin. Li hemberî van rêbazên hovane jin û gelê me tu caran natirsiyan û hûn êdî hêza xwe ya avakirina azadîxwaz e. Weke YPJ em xwe ji bo parastina hemû jinên Sûriyê û cîhanê berpirsyar dibînin û van kiryarên dermirovî bi tundî got ji hêla hikûmeta Demkiya Sûriyê ve hatine kirin li taxa Şêh Mesûd Eşrefiyê bi tundî şermezar dikin.